Belê bînerên hêja dema xweş be, ji bernama Turkê Pirsa dîsa em ê li pêşberî we bin. Wekî her car em ê li nava Rojavayî Kurdistanê bajar bi bajar bigerin. Ka em bi hev re derbasî nava bajarê Dirbêsiyê bibin û pirsê xwe li nava bajar belav bikin. Ka em bi hev re ger û geşta xwe bikin. Merhaba ji te. Ser çava ehlo sehla. Tu çawa yî? Wellahî heger hûn baş bin em baş in sax bin. Wellahî em jî baş in. Rewşa me jî girêdayî rewşa we. Hûn baş bin em jî baş in. Sax bî em baş in elhamdulillah. Saxtir be. Em karin te nas bikin? Ez Hemo me ji serê kanê me. Tu ji serê kanî ye? A ji serê kanê me. Û tu niha li vê bajarî dibijî ne? A ez ana li Dirbêsiyê me teqrîben kete sala pêncam li vir im. Baş e elhamdulillah rewşa me baş e ana. Belê. Niha bernama me Turkê Pirsayê. Ev tûrik min re ye. Me hinek pirsê xwe xistinê. Pirsê me jî cuda cuda tê dihene. Çandiyê, dîrokiyê, huneriyê û her wekî din. Min te dît li ser karê xwe bû destpêkê dîsa jî em dibêjin quwet bê ji te re. Yanî ez min got hinekî sohbeta xwe bi te re berdewam bikim em pirsê xwe ji te jî bikin dibe? Temam kerem kin. Sawa bê keremdar e. Tu li vê dera kar dikî ne? A rast e ez li vir kar dikim. Baş e quwet bê ji te re. Sax bî. Saxtir. Niha zê pirsekê bikişînim ji te re. Pirsa me kê. Di kîjan cewab bê? Muşkele te nêce me. Yekê ji wan re gorî xwe bimir. Zanê Kurdî yan ez ji te re bixwînim? Na wallah ez nixwînim. Tamam ez ji te re bixwînim. Strana Heger Dinya Hemî Gul be ya kîjan hunermendî ye? Eyşê Şana na Şehrîbana Kurd Îyaz Yûsif, Eyşê Şan, Seîd Yûsif. Yek ji vana ye yanî ya kîjan ji wan e? A Eyşe Şan. Tu dibêje ya Eyşê Şan e. A. Tu bersiva xwe naguherî. Na. Yê tu jê bawer e ne? A. Wellahî em bêjin rast e Eyşê Şan jî hunermendek yanî ew jî hunermendek jin kevn e, pir kevn distira yanî ev stran tu dibêje ya wê ye. Wellahî bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Ser çava ehle. Tu dixwazî tiştekî dawiyê ji me re bêjî? Wella saxî be, sax bî. Sax be, malî ava. Ser çava. Merheba ji we rê dema xweş bê. Ser çavên me. Tu çawa yî? Sax elhamdulillah çawa yî? Sax bê spas. Merheba ji te. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Baş û sax be. Her tim baş bin înşallah. Em dikarin te nas bikin? Etiya. Belê tu ji xelkê bajar î? Eh. Tu li vê dera dijî ne? Eh. Ev mala wî. Eh. Belê min te dît hûn ber devê derî sekinî bûn min got zinekî sohbeta xwe bar berdewam bikim. Tu jî tu çawa ye? Em dikarin te nas bikin? Ez melek im. Belê ser çava. Tu xwişka wê ye ne? Na. Na. Belê baş e. Tu li vê li vê dera dijî ew jî bore? Erê erê wala. Baş e. Niha ez ê pirsekê ji we bikim em ji qenata Rojava ne. Ez ê pirsekê ji we bikim eger we bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim we. Tu jî kare alîkarî jê bike. Baş e? Nê tişt bê nayê. Niha me pirsa xwe bikişînin. Strana Heger Dinya Hemî Gul Be. Te pê bihîstiye? Belkî wê pê bihîstibe. Te pê bihîstiye? Dibêje ya kîjan hunermendî ye? Şehrîbana Kurd Îyaz Yûsif, Eyşê Şan, Seîd Yûsif. A yek ji van ji van hunermendayê yanî. Dikaribû wir tijî vê dere ji bo. Ne şehrevan e. Tu dibêje şehrîban, şehrîbana Kurd. Û tu dibêjî çi? Hêla navê wan ji min bê. Dîsa ji te bêje. Şehrîbana Kurd, Îyaz Yûsif, Eyşê Şan, Seîd Yûsif. Dikarin herê yanî gorî a rast hûn bêjin. Ne Eyşê Şan. Tu dibêje Eyşê Şan. Tu bersiva xwe naguherî. Tamam tu dibêjî çi? Tu jî seriya xwe dana kevin e şehrîbana Kurd. Eh. Û yê te jî te got Eyşê Şan. Wala. Kala ji min dîsa navê wan bêj. Divê ka dîsa ji min bêj. Strana Heger Dinya Hemî Gul be ya kîjan hunermendî ye? Şehrîbana Kurd, Îyaz Yûsif, Ayşê Şan, Seîd Yûsif. Belkî rast bijî bersiva we ha ez wisa dibêjim yanî ez dibêjim. Wek ya te Ayşê Şan. Û yê te jî te got Şehrîbana Kurd. Hûn çima wqasî bi tire didin? Ê erê. Ê wele her du jî bersiva xwe şaş da. Ne? Erê welayî. Em spasiya we dikin ser sihbeta we. Tu dixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Na sax rebî. Saxtir be. Tu dixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Sax be. Em spasiya we dikin ser sihbeta we malî ava. Merhaba ji te re. Ser çava re û sar in. Ser û çavê te nav gulavin tu çawa yî? Sax bê ma hûn baş bin em baş in. Wala em jî baş in. Hûn baş bin em baş in. Elhamdulillah. Baş e. Em dikarin te nas bikin yarê? Cîhan ji bajarê Dirbêsiyê. Tu ji kevin vê derayê yan? Erê va 35 salê min. Belê baş e. Îşallah emrek dirêjtir bi hîna tu li vê dera bajarê xwe bimîne. Sax sax be Xwedê we bihêl Xwedê emrê we dirêj bike. Saxtir be. Em spasiya te dikin. Yadê ev tûrik bi min re ye. Tu zanî ne û berê we bi kar tanî? Erê ev tûrikê kevn e. Xas e. Ê bav û kalayî. We bi kar tanî û Erê ê tûrikê ev ê ji bav û kala dayîn wek asara tê hesab ji me. Ji bav û kalê me de ev tûrik hebû, tevn hebû, her tiştî kevn hebû. Belê ya dê ji xwe niha jî ez bi kar tînim. Me hinek pirs xistinê, sual xistinê û me hediye jî xistinê. Ez jî li nava bajarê Rojava bi giştî digerim carna. Carna em tên Dirbêsiyê, em derin bajarê dinê jî. Vê carê vê carê jî em hatin bajarê we. Sax bê spas dikim. Min pirsê xwe hinekî nava bajarê we belav kir, min sohbetê kişand. Min te dît min got min hinekî sohbeta xwe bi te jî hîna berdewam. Ser çavar û sehlin û bi xêr hatine. Sax bê ez spasiya te dikim. Ya dê zê niha pirsekê ji te bikim. Eger te bersivayê rast vegerand ez ê diyariyekê bidim. Ê sax. Tê hazir be? Em hazir in em zanibin mê bêjin em nizanibin nizanin. Heta nizanî jî saeta te xweş be. Belê. Niha mê tu pirsa xwe bikişînî ya dê. Pirsa xwe de. Erê wala pir kwîr e. Kîjan çem yê bi ava mezin hatiye zanîn? Çemê çemê ku bi ava mezin hatiye zanîn. Çemê Firatê, çemê Xabûr, çemê Dicle, çemê Çetelê. Çemê Çetelê. Bêje ê Çetelê. Ê Çetelê. Bersiva xwe nake. E. Wala ya dê bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta. Berê stran ser çemê Çetelê heye. Erê stran e. Erê. Ema veya dibêje çemê herî Ê herî ê mezin ê gitê ê herî ê herî mezin ê Diclê ye. Ê mezin e. Çayê çayê Cûdî ye. Em spasiya te dikin ya. Saw saw alên alên. Merheba ji te re. Ahlen ser çava mama. Tu çawa yî? Sax bû hûn sax bin rehet. Wey înşallah te her tim baş bi. Em jî baş in. Em dikarin te nas bikin? Walla ez serê kanê. Belê. Te li vir dij dimîne ne niha? Înşallah hûn vegerin. İnşallah Xwedê bike. İnşallah. Belê dizane ez jî li vê dera ez li nava bajarê we digerim, ez pirsê xwe dipirsim. Min te dît min got zê sualek xwe ji te jî bikim. Tê hazir bi? Wallahî ez tiştê gem zanibe em ê hazir. Belê ji xwe te nizanibe em ê gelkî kêfxweş bim sihbeta te. Adî adî. Belê. Em ê pirsa xwe derxin. Tu zanî ev çi ye ev ê bimire? Ê walla ma çi zanim. Ev tûrik e. Ev ya tûrik e. Ha ev tûrik e. Ya tûrik e berê kurmancî ye. We berê bi kar tanî? Erê. We pir bi kar tanî. Îja mezin bû ne wek viya bû. Erê. Hîn jê meztir bû. Mezin bû pê diçûn kar dikirin pê bêrî dikirin wa dikirin her kar pê dikirin. Belê. Niha vê pirsa pirsê xweş te bikim. Kîjan çem yê ku bi ava mezin hatiye zanîn? Çemê çemek heye bi ava mezin hatiye zanîn. Çemê Firatê, çemê Xabûr, çemê Dicle, çemê Çetelê. Çemê Çetelê. Çemê Xabûr. Tu dibêje ê Xabûr e. Xabûr heye û Dicle heye, Firat heye û Çetelê heye. Walla ez bê belkî Firat e. Tu dibêje çemê Firatê. Firat e. Ew mezin e. Wellahî. Ew mezin e. Em spasiya te dikin ser sihbeta te. Wela bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin malî ava. Tu bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Saeta te xweş. Saeta te jî xweş be malî ava sax be. Merheba ji te. Are selama ser çawa. Tu çawa yî? Sağ ol elhamdulillah sağ ol. Em dikarin te nas bikin? Muhammed Salih. Belê ser çava. Tu ji xelkê bajarê Dirbêsiyê yê ne? Dirbêsiyê berê ji gunda bû hatim Dirbêsiyê. Tu ji gunda yê ya tu ji Dirbêsiyê? Erê el gunda bû hatim Dirbêsiyê. Gund ne xweştir in ma ji bajar? Wallah xweştir yanî xweşbûnê xweştir in ji bajar e. Tu dixwazî vegere gund yan jî li vir bimînî? Xwedê ma bihesibî em li gund û em li vir in her du cih. Derin ziyaretê carê. Erê em tên. Belê baş e. Ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Sabê spas dikim. Ev tûrik min re ye. Min hinek pirsê xwe xistinê û min xelat jî xistinê diyarî. Min te dît min got ez pirsa xwe ji te bikim eger te rast vegeran ji xwe ez ê diyariya te bidim. Tê hazir bi? Hazir pêş. Belê. Niha min pirsa te derxim. Tu strana çawa ne hunermenda strana? Bi xwe du ne gelkê ne şike. Ez ê niha pirsa xwe ji te bikim. Strana heger dinya hemî gul be. Ya kîjan hunermendî ye? Şehrîbana Kurd, Îyaz Yûsif, Eyşê Şan, Seîd Yûsif. Seîd Yûsif ez ê. Tu dibêje ya Seîd Yûsif e. Wallah. Bila te şaş nekin ez we dibînim ha. Wallah ez vê nizanim. Zê qey Seîd Yûsif nizanim. Tu dibêjî qey Seîd Yûsif e. Tu bersiva xwe naguherî ne? Na ez naguherim. Ew bi ew bi şaş bi ew û ne şaş bi ew. Wala mixabin. Bersiva te şaş bû. Wallah. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Tu bixwazî tiştekî bêjî dawiyê dijme re. Ya sîdî em spasiya we dikin saeta we xweş bi û baş. Saeta we jî xweş bi. Spas malê ava. Merheba ji te. Wesala ser çavan. Tu çawa yî? Baş sax bin. Navê te bi xêr? Mihyedîn. Belê ser çava. Tu ji xelkê bajarê Dirbêsî? Erê. Baş e. Tu ji kevn li vir yan jî? Xwedê hema ji kevn im li vir ne. Baş e. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Bernama ki me heye, bernama Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re min hinek pirs xistinê. Min got ez hinekî sohbeta xwe belkî te dît jî min sohbetê dikir, me pirsê xwe dikir. Niha ez ê pirsa xwe ji te jî bikim. Eger te rast vegerand ez ê diyariyekê bikim. Belê, bêj. Niha min pirsa xwe. Pirsa we sehil be. Wala înşallah ê sehil be. Pira Dehderî li kîjan pirçê Kurdistanê ye? Yanî li kîjan bajarî ye? Bajarê belê bajarê Efrîn, Amed, Duhok, Kirmenşah. Li kîjan di xiyara bidime? Tamam ez ê ji te re Efrînê rakim. Duhok dimîne, Amed, Kirmenşah. Duhok. Bêje Duhok. A. Bersiva xwe nagire. Na. Wallahî. Bersiva te şaş bû. Wa. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Sağ be mişkil. Merheba ji te. Way gelek bi xêr ser çava. Tu çawa yî? Elhamdülillah şükür ji Xwedê re sax. Em dikarin te nas bikin? Ême ji Dirbêsiyê me Ebdilxenî Tofîq. Belê ser çava tu li vir kar dikî yan jî? Karê min waya ye. Ha karê me ew ew kar. Xwed be ji te re tu ser karê xwe yî. Xwedê Xwedê karê te de Xwedê ji te razî be Xwedê te biwafîqe. Sax be ez spasiya te dikim. Belê ji xwe em jî hatin bajarê we. Em pirsê xwe li nava bajarê we belav dikin. Ê ku rast dide jî ji xwe em diyariyekê din wan. Sax be, saeta te xweş be. Înşallah tu jî rast vegirî. Înşallah. Ez ê niha pirsa xwe bêjim. Bêj. Pira Dehderî li kîjan li kîjan bajarî ye? Efrîn, Amed, Dihok, Kirmeşa. Allah va. Pira Dehderî. Pira Dehderî. Li kîjan bajarî ye? Efrîn, Amed, Dihok, Kirmeşa. Dehderî. Maqul vê de li Sûrî. Tu dibêje li Efrînê yanî. Li Sûrî. Erê. Efrînê. Ji xwe Efrînê Rojava ye. Rojava ye. Vê derayê Efrînê. Tamam, tamam. Efrînê heye, Amedê li Bakur e. Ji xwe Dihok jî li Başûr e. Başûr e û Kirmenşah jî li Rojhilat. Rojhilat. Yanî tu dibêje li Efrînê. Dibêje Efrînê. Ez dibêjim Efrînê. Wilo îja nizanim. Tu bersiva xwe naguherî ne? Efrînê. Efrînê. Wellahî te negotiba Efrînê. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Xwedê ji te razî be mala te ava te. Merheba ji te re. Ser serê min. Tu çawa yî? Baş im. İnşallah tu her tim baş bî. Elhamdulillah Xwedê ji te razî be. Em dikarin te nas bikin? Muhammed Abdullahî. Belê ser çavê me. Tu li vir dimîne ne? A mala me bayê wir e. Belê baş e. Em jî hatin bajarê we min got em pirsê xwe bikin ji nava ji nava bajar yanî li xelkê we belav bikin. Ser çava ehle û sehlen. Sax be ser û çavê te nav gula be. Niha ez ê pirsa xwe ji te bikim. Eger te rast da ez ê hediyakê bikim. Berê mişter go hama bid me û nizanim çikî. Xelas biçû. Berê mişter go wey wella berê mişter go. Ez ê pirsa xwe jî ji te bikim belkî tu nas bikî. De xêr bê de bêjî. Bi Quran tê bik nekî tê bid me herbiya datiya me. Xwedê. De tamam. Tamam. Hadi hem bid me xelas biçû. Tamam ez ê niha pirsa xwe bikim. Kîjan çem Min guhdarî bikim ji bo tu vegerînî. Tamam. Kîjan çem yê ku bi ava mezin hatiye zanîn? Çemê Firatê, ê Xabûr, Dicle, Çetelê. Kîjan çem ê ku bi ava mezin tê nasîn? Ne pirsek sehl e yanî. Wellahî Xwedê zan Dicleyî. Ne? Erê wellahî. Ê tu bersiva xwe nagire. Erê hene. Erê wellahî rast bû. Rast e teka yeke hediya rast e. Em spasiya te dikin. Em spasiya te dikin malê ava. Dema te xweş be. Sağ be. Tu çawa yî? Ser çavê min baş e. Em dikarin te nas bikin? Hesen Silêman. Belê, tu ji xelkê bajar î? Bajar im vê demê. Kevin e ev mala me ye. Baş e. Ez dibînim tu li vê de rûniştî tu li vir kar dikî ne? Erê erê li vê de. Ev mekteba me ye em li vir in. Baş e. Quwet bi ji te re dest pê kir. Sağ be. Sağ be. Belê em jî ji qenata Rojava ne. Sağ be spas çavê te sax bin. Em jî pirsê xwe li nava bajarê we belav dikin. Min te dît li vir rûniştî bû min got ez hinekî sohbeta xwe bi te re berdewam bikim. Sax be spas. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te bersiva min rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. De bêje hela bêm. Tê hazir bi? Min hazir im. Belê. Niha pirsekê ji te bikişînim. Cizîra Dokan li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Welleh min pê nebîstiye. Te pê nebihîstiye. Tu nizanî nûr kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Na welleh ez nizanim. Tu nas nakî. Ser mir derbas nebûyî yanî. Erê welleh. Bersiva te dawî yanî tu venagerînî tu nabêjî meselen. Karibe yanî wek dibê çîka du îhtîmala bidime gem. Çar çar îhtîmala cem te hene. Çar hebin. Bakur, Başûr, Rojavayê, Rojhilat. Wallah ez bêm belkî li Başûrê. Ez bêm belkî ha nizam. Başûrê Kurdistanê, aliyê Iraqê yanî. Ji ber ez neçûm jî bes wilo îtîqada min ino li wê de ye. Tu dibêje li Başûrê Kurdistanê ye. Tu bersiva xwe naguherî ne? Na. Wala bersiva te rast bû. Belê bersiva te rast bû. Em spasiya te dikin ji xwe Cizîra Dokan li Herêma Kurdistana Iraqê ye. Bi taybetî yanî li bajarê Dokanê ye li wê derayê. Ji xwe Dokan jî yê ser bi parêzgeha Silêmaniyê ye. Ew li wê derayê ew Cizîr û bersiva te jî rast bû. Em spasiya te dikin ev jî yê diyariya me yî ji bo te. Tu bixwazî tiştekî dawiyê dibêjî? Na walla ez saxiya we dixwazim û spasiya we dikim. Ser çava hûn hatine ehle û sehle. Em jî bi hêvî dikin ku tu dernî yanî cara bê jî em bên dîsa cem te, em dîsa pirsê xweş te bikin û îşallah tê zêdetir jî agahiya bidin me. Ser çava ehle û sehle. Ser çavê me. Malê ava. Belê bînerên me ji xwe di dayikê me jî li vê dera rûniştî bûn. Em ê hinekî sohbeta xwe bi wan berdewam bikin. Merheba ji te Riyadê. Ahlen û sahlen ser çawa yî? Tu sax bi Rebbî. Rewşa te baş e? Xwedê baş elhemdulillah diqede. İnşallah her tim tu çima dikenî Riyadê? Ê wele me mica bikim mebsût na wallah derneketim. Ewel derb tu tê rûdin. Ava ev derba ewil jî ez têm vatê derkev jî. Erê baş e tu sax bi Rebbî. Baş e Riyadê. Merheba ji te. Ahlen û sahlen. Tu çawa yî Riyadê? Sax bî Xwedê rehmetê wî te. Rewşa te? Wele elhemdulillah derba swêrinde. İnşallah te her tim rind bê. Yadê tu ji xelkê bajar an na zimanê te ne wek xelkê bajarê Walla em ê ku wanê bûn em serê kanê rûniştin. Em vê hela se hana vedarî. Derketin. Erê walla. Baş îşallah hûn jî vegerin cihê xwe. Xwedê ji we razî be. Cihê cihê yanî ku hûn jê penaber bûne ku derê hûn bixwazin îşallah em yanî her kesê me vegerin li wê dera. Saeta we xweş be. Belê yadê. Niha ez ê pirsekê ji we bikim. Em ji qenata Rojava ne. Tamam sağ be spas. Pirsek me heye ez ê niha pirsa xwe ji we bikim. Eger we bersivayê rast da ez ê diyariyekê bidim wê. Tamam. Ez ê niha pirsekê ji we bikim tu jî kare alîkariyayê bike. Dibe? Dibe? Dibe. Dibe. Dibe ya de te jî Dibe Xwedê zane. Te jî bersivê vegerî. Ê wela karim ez ve nikarim ez nikarim. Belê belê destê we dîsa sağ be. Niha ez ê pirsa xwe ji we bikim. Teyrê ku bi dûvê xwe yê mezin tê nasîn kîjan e? Teyr, teyrek heye bi dûvê xwe yani teriya xwe yê mezin tê nasîn kîjan e? Teyrê baz, teyrê dawus, teyrê reş, kevok. Ez bêm qey tawus. Tu dibêje tawus e. Tawus. Yê baz jî heye ha. Yê te tu dibêje tawus. Û ya dê tu dibêje yekê. Dibêje kîjan kîjan. Yê bask. Bask. Yê baz. Bask. Yani hûn bersiva xwe belkî her du jî şaş ba. Zanibûna me vaye. Te şaş nekiriye wala. Neke sûcê min. Na yarî em tu zan wala em nizanin cara me. Gor marîfeta xwe got ka îcarê. Te got teyrê tawus. Tawus. Û te jî got ya dê yê baz. Erê. Gelo heye teyrê teyrê tawus? Wele heye. Li vê der mala we heye? Na wele. Tune ye ne? Na. Ama te wî dîtiye? Erê we em wî dîtî. Xweşik e pir rind. Erê wele xweşik e. Warê menzera wî şiklî xweşik e dilê me yanî me dixwaz me lê bine xweşik e. Xitê teriya xwe lê vedike. Xitê warê vedike xweşik e. Gelekî xweşik e. Baş e. Û tu ya dê te got yê bas erê li têrî xwe li bas xê li bas xê dilê jor dikeve erê ava ez vanî zanim. Wele te rast da ya dê. Em spasiya we dikin ser sohbeta we malî ava. Ev jî diyariya me ji bo we kerem bik. Em bi hêvî dikin ku bi dilê te bê. Yadê dixwazî tiştekî bi dawiyê dibêjin? Sax bi Rebbî sax ya we hûn sax bin. Saxtir bê. Yadê tu bixwazî tiştekî dawiyê ji me re Sax ya we dixwazim tiştekî. Em spasiya we dikin ser sohbeta we. Ser çava ela we ser. Spas dikim hûn her hebin. Sax bê. Ser çava. Belê bînerên me di vir de jî em gihaştin dawiya xeleka xwe. Em bi hêvî dikin ku xeleka me bi dilê we be. Hetanî xelekeke din û bajarên din û pirsên din bimînin di nava xweşiyê de.